установлен самый трудный для России, для Советского Союза. Ji zêdeyî 80 salan ve pêwendiyên dîplomatîkên dîrokî di navbera Rûsya û Sûriyê de hene. Di navbera Rûsya û Sûriyê pêwendiyên dostanî yên berdewam hebûn. Me pêwendiyên baş li gel miletê Sûriyê hene. Zêdeyî 4000 xwendekarên Sûrî li zanîngehên Rûsî dixwînin. Em bawer in ew ê alîkar bin di pêşxistin û bihêzkirina dewleta Sûrî de. Ez zanim berî demekî nêzîk hilbijartinên parlemanî bi rê ve çûn û ez wan serkeftineke mezin dibînim. Ev gaveke baş e ji bo bihêzkirina pêwendiyên di navbera tevahiya hêzên siyasî yên li Sûriyeyê. Ji sala 1993 ve komîteyeke me ya hikûmî ya hevbeş hebû û niha wê careke din dest bi karê xwe bike. Ez spasiya we dikim ku we pêşwazî li şandeya Rûsî kir ku bi serokatiya cîgirê serokwezîran li Şamê bû. Mijarên sûdmend hebûn. Ji aliyê me ve em amade ne ku van projeyan bi cî bînin û amade ne ji bo pêwendiyê bi rêya wezaretên derve. ربط العلاقات السياسية والاستراتيجية مع كل الدول الإقليمية والدول العالمية وعلى رأسها أيضا. Me hewl da peywendiyên Sûriyê li gel hemû welatên herêmî û cîhanî vegerînin di serî de helbet Rûsya ku me peywendiyên dîrokî yên kevn hene û peywendiyên dualî û berjewendiyên hevbeş hene. Beşek ji xwarina Sûriyê pişt bi berhemên Rûsî ve girê dide. Her wiha gelek ji wêstgehên enerjiyê yên Sûriyê pişta xwe bi pisporên Rûsî ve girê didin. Em rêzê li rêkeftinên borî digirin. Em hewl didin careke din ji nû ve wan peywendiyan pênase bikin ku Sûriyê serbixwe be û yekperçeya wê bi selamet be.